Bê kêf. Bêdengiyê ses jî em bigirin. Amra. Hevalê me li paş werin li vir cî heye werin vî pêş. Kamerayı oradan. Geriye Şerema xwe werin gel alî paşî da. Çok uzun. Bitiyor benim. Öğrenen bir. Artık uğraş. Heftiya pîrozbahiya weladeta Peygamberê me Muhammed Mustafaya sallallahu teala aleyhi ve sellem. Wê münasebetê wiladeta Peygamberê me Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ku hatiye rûyê dinyayê diya xwe hatiye rûyê dinyayê rehmet ji temamê alemê re em wê wiladeta Peygamber aleyhi salatu vesselam em li hewe tamamê gelê me yê Kurd vesselam çi me dixwaze lazim e bi vî awayî em hereket bikîn. Em bikevîne qada de, em mitînga bikîne ji bûna wiladeta Peygamber ev nabe ew nabe pîrozbahiya ji bûna Peygamber aleyhi salatu vesselam. Mesela bûna Peygamberê me em hereket bikîn, hingê Peygamberê Ibrahîmî ka Peygamberê me û sahabiyê xwe çi awayî hereket kirine. Emanê Peygamberê me de sallallahu aleyhi ve sellem her millet hebî. Her milletekî zamanê Peygamber de kimlika xwe date naskirin. Bu ev kes nemaye ev ebdê reş herê serbanê Kabê azan dibe. İndallahi yetqakum. Xuda Teala ku en afdalê hewe cem Arab seriye Türk tine, yê Türk seriye Kurd tine, yê Kurd seriye Faris tine. Kî pêtir gûrê emrê Xuda Teala bîne cih. Ka Xuda Teala çi gotiye? İlk ayeta Kur'anê ku nazil biye Xuda Teala gotiye iqra. Xuda Teala gotiye bixwîne ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Allah.